Aqilmendiya esmanî û zemînî. Divêt em li dîv heza giyanî bi rê ve biçîn, ne ya cesteyî. Eger me bivêt hîkmeta Xwedê bi dest ve bînîn, Evî babetî dê gengeşê li ser keyn demê xandina bo vê namê, demê me li ser parça me xandî, rawistiyayn, boçî Xwedê guhdariya bersiva nivêjên me nadet. Yaqûb di namê de dibêjît, Eger êkê ji hewe aqilmendiya ji kêm bîr bila ji Xwedê bixwazê û dê bo wî hête dan. Xwedê bi merdînî û bê gazinde dide te hemiyan. Egera nebersivdanê Xwedê bo wan ew e, Xwedê du hizir bûn li girêdayê heza erdî bûn. Xwedê dibêjît hindî hîn Xwedanê girêdayên heza erdî ez aqilmendiya xwe nademe hewe. Yaqûb aqilmendiya erdî li ayeta 14 pênase diket id çar têgehan de. Lê her kesek ji lay hezên xwe ve tête rakêşan û raxirandin. Hosa ew tête taqirkirin êreyiya tal, duberekî, difin berzî, direwkirin li ser rastiyê. Ev e şirovekirina aqilmendiya erdî diket. Yaqûb pesna aqilmendiya erdî ne ya giyanî ye, ij xirabkarî ye. Jêderê wê xirabkar e. Lawa berhemê wê têkçûn e û her karekî xirab. Yaqûb birawerdiyê diket navbera her dukan de, ya erdî û ya silal. Û komeka peyvan bi kar diînêt bo ronkirina aqilmendiya ji silal. Paqij e, aştîxwaz e, dilovanî ye, guhdar e, dilovaniya û berhemê başiyê ye. Derencamêt wê jiyan li ser wênê Mesîhî girêdaye bi aqilmendiya ji silal. Lê jiyana derveyê heza Xwedê û karê gunehê girêdayî bi aqilmendiya erdî ye û jêderê wê cîhan e. Yaqûb hewl dide ku em bizanîn. Bila prensîpê dubare bikein, divêt em li dîv heza giyanî bi rê ve biçîn, ne ya cesteyî. Eger me vê vêt hîkmeta Xwedê bi dest ve bînîn. Çawa em diçên evî deqê ji nama Yaqûbî birawerd bikein id gel wesfa polîsî bo karên leşî û berhemê giyanî de id nama Gelatya de. Berê xwe bide karên leşî û berfirehiya wî babetî de çunku karên leşî girêdayî bi aqilmendiya erdî ye ku xirabkar jê derê wê ye. Berê xwe bide wesfê girêdayî bi axiftinê Yaqûbî ve karên leşî aşkera ne, ew jî eve ne, Dehmenpîsî, pîçatî, cadûgerî, pûtperêsî, bêdelingî, dijminatî, hevrikî, çavpênerabûn, kîndarî, xweperêsiyê û duberokiyê, zikreşiyê, serexweşiyê, ahengê cudaxwaziyê, bêtiwreyiyê. Eva Yaqûbî bi kurtî em dişên bi berfirehî bas bikin. Her weko Polis babet berfirehî wergirtî ew karên girêdayîn derencamên karê leşî ne. Berê xwe bidene karê leşî ew ê girêdayî bi jêderê cîhanê ve. Lê Polis basî berhemê giyanî diket û ev berheme girêdayî bi aqilmendiya ji silal e lê berî hemî giyanê pîroz eve ye. Hejêkirin, dilxweşî, aştî, bêhnfirehî, dilnermî, ciyamêrî, çakî, dilsozî, lêxwezalbûn çi destûr nînin dijî van tişta bin. Yaqûb heft pesnebkar înayne û Polisê heşt bo wesifkirina babetî. Aqilmendiyê ji silal jêderê wê Xwedê ye û ev cure ji aqilmendiyê Yaqûb û Li dev bawerdara hebin. Em diçên bi van derencaman bi dîmahî bînîn hindî xandina me li ser xandina pertûka pîroz zêde bibit dê bînîn hemî beşên pertûka pîroz vê çendê diselmînîn û êk rastiyê digehînîn û bo me heza Xwedê bo jiyana me ya temam diket. Polisî nama diwê bo Tîmotewsê nivêsî Demê yê amade biçite esmanî û li zîndana romanî beşê sê nivêsî û li ayeta 16 digot, Hemî nivêsarên pîroz ji sirûşê Xwedê ne, bo fêrkirinê û paşvebirinê û rastvekirinê û perwerdekirinê li ser rastdariyê mifadar in.